Tede ez tu tu pitirî min lêvî tu diyariya me vekê pano diyariya me ji geştî gelek hêva me hatiya. Nike tu hest bi xweşî dikê pano. Gelek. Xwedê yanî eve dî geş û bes min ev rike vî dike çiko diya negeştim vî dike. Yanî wê sir bike min tehemil kir ez nevegem sekê hişta min nevekir li sqayê. Tu gelekî min tehemisî vî govî. Ez tu zan nike çawa veke. Tu tiştekî bikê tu vekê sekê. Ey Xwedê. Bi Japon ev diyare ji Emrîka hatiya. Emrîka? Ma ma şerîkê tu bil kî ve? Şerîkê tu bil Emrîka. Me'mer jî li Emrîka li wêrê çêkir. Hocam sekro me'merê jî di vîdyo de ka çawa bes ne vîdyo vê. Yani di alemê ka çawa çêdikin. Ya ji wêrê firigirê firigire Dubey. Wextê geşt ji berî ge firigire Dubey email firigir gote min youtubê te berhev e ku tu diyarî wekî. Hin keyfa min min gotê Allah gote min adresê xwe firike. Min gotê Duhok Duhok kê aro min ne kê aro. Ka Duhok û location min daye û digel zîp kodê Duhokê. Got ev e me firikir û li hêvî be. Wextê firigirî firigiriye Dubey. Emailekê dî firigir got ev e geşte Dubey. Keyfa wan min çizî geşt du sê roja geşte Dubey jî. Pişîngê gote min xwe li wî bi heta skan ken û tertîb ken. Piştîngê firikire Erbîlê got emailekê dî firikir got geşte Erbîlê. Min telefon bû kir ne wa kir. Bo min reqem xwe jî da wê kurek telefonê got. Nike bira gel dirêj neke elmuhim geşte. Geşte Duhokê bira geşte kê aro eçime ofîseke me îna. Nike li dest min. Yani eve çi torê da pitirî te ji Emrîka bi Dubey torê da. Bi Dubey jî sorê da ferra vedan. Çinî geşte kirin. Tekê çiya cana bana. Ama qadr qadr. Vegin. Cemat eve nike dibe. Segîdî yani eve kes dil dûk yer girtiye bas. Xwedê nizan. Belkî nebin belkî hebin. Bes elmum me wergirtin. Eş were Muhim bere de. De were bunda vegin were. Ko kêfiye git şey. Cemat evê diyarî bo firet ken evê digene 100,000 subscribe bipino. Erê. Ew lîga sehit denê. Erê. Paş diyariyê firet ken. Bi cemet vîdeoyekî de got bû du tişt digene me. Erê. Mana bîra xwe tê. Tiştek ew bi seh geşte me tiştek ew jî diyarî bi me firet ken. Û ez nizanim ku vê diyarî bi xwe re firet ken evê 100 k an jî bes bo firet ken evê xwe çêkerê vîdeoyê dixwe. Yani Êkeyî ba sat key pez vîdyo nêtwîne ema ji vêrê dizî vêrê zî belav. Ez nizanim ko bo firit ken an ne. Ez bi diristî ez nizanim. Bes elmum eve diyarîya me dinûke vekeyn ez gelekî lê vî yanî eve çend e xwe girtî heta min vekî. Ê bano. Rexek tu dî vekî rexek ez dî vekim. Ez zerd rexa vekem bira. Boş ez qebîl nakim. Tu boş qebîl nakî. O dirist e bes ya me xirab hediye ne bano. Erê. De ala bismillah. Wel hewa. Şit ye şit ye. Şit ye. Ha bano. Vebû yanî wisa bi sanayî. Ha li vêrê. Ha li sqa binî jî ve bira te nedît. Nike. û were hekal piştî jî ve. Ev jî ew heqê rêkê we tu wasıl kirîn. Yanî heqê hemî rêko da bo. Xwe duyîn te ber dergê mo jî heqê taksîya dûkî jî. Gandin bê berambere. Gandin bê berambere le kompanya YouTube. Wel hewa. Tu sonra te pîs kir. Filînê ser ve cemaat. Xwe doba tu gelekî bilezî bixwe bê. Doba te veke. Em ê rakey. Wow. Wow, wereqe gul bin. Dinike vê wereqê xirê xînîn bû he. Serkê eyforovî jî ne wek eyfor adîne. Tê reqa xwe de. Seyid bû ne Hûr carê divê dayna ser dihadî nebînin. Me hediye nedîte hişta. Cemaat ev wereqe gul firê girîn. Binî CEO yani CEO Chief Executive Officer yani ne fermanberî berêberî gewre. Yani eve Sozan Wucuskiye çiye eve midîra YouTube'î. Eve ji tewqeya wê ye. Tewqeya kirî. Dinûke xînim ka çi gotiye. E cemaat wekî me gotî ev ew rîsala nav da ev axivina midîra YouTube'ê ev me firekî diran bixînî. Xwe dibêjtim. Ka tu bixîne. Ev diyariye ji bo helkefta 100,000 subscribe. Ev xwe newasa bes em xwe şerat ke. Ev İngilîzî ek ferkira Kurdî İngilîzî zîrek e. İngilîzî ek ferkira Kurdî. Ev diyariye xos xos bû pino. Bele wet bijî. Neb ne neb te ev e big big pino. Big pino. Big. Bira ev dibêjtin you've just you've just done something that very few YouTube creators accomplish. Bêjtin tiştek kir ku gelekî YouTuber şên vê tiştî teqê kin. Rast e. Yani tu em em êk şwayne ev em geştine pila ku berz. Rast e, ev jî rast e. Belê. Tu şiyo bi şekilê gelekî seyr 100,000 kes bi xwe ve girê dey bi wê parîkariya wê klîka subscribe. Subscribe. Wextê me gotî cemaat me subscribe kin a mesela ev bû. Bes me nej ber vê tiştî bû rastî. Piştî hingê dibêjtin hema ez êk ferke me Kurdî çi ku xwe İngilîzî gelekî heta İngilîzî xirê dibêjim û dike me Kurdî em û dêk ferke me Kurdî. Min ke pêxînim dubeke me Kurdî. Ê cemaat dibêjtin em zanî hindek cara reqemê subscribe gelekî mezinê tên YouTube'î de. Yani bunu min êkê 100 milyon e. PewDiePie yek e 100 milyon e. Bes dibêjtin çi cara ji bîr neke ku ew ew çi rastiye piştva 100,000 an ku 100,000 gele gelek e. Ne tiştekî biçîk e. Ku her yekê ji wan mirova em şiyayîn destê xwe bigihîne dilê wan, dilê wan taç bikin yanî me bi dest me xwe ve girê dan dêgeştî. Îcar te vekir. Me vekir. Te sihr lê kir 100,000 te taç kirin. Yanî peywendiyeke navbeyna me de çê bûyî bi çi welê hatiye bi rêka vo vîdyo me çê kirîn. Yanî wa heş me kir 100,000 heş vîdyo me kir. Bi rêka vîdyo me ve peywendiyek navbeyna me we de çê bû. Em neke sekene vîdyoyê. Xwe ew in. Me behsî we. Behsî we. Te ekîd bûno. Te ev tişte bi dest xwe ve înay ku te gelek zehmeta pê vebirî û tu ne rast î yanî em berdewam bûn. Bo zanîn belkî gelek hebin dijî me rabûne. Bes em her berdewam bûyn û me 100,000 subscribe dest xwe ve înan. An jî te gelek arîşêt ew hebûn ku komîre arîş ka çi arîşê dî we dibêjtin ev e. Û sense of humor yanî te ew rêka rêka axivnê me hey ku em şên kêna xelkî bînîn û bêjt ew rêka te hey tiştekê islûbê te axivnê yê meqûl e. Pino. Pino ev e behsê pino e. Behsê min dike ev e. Ev e min dîrê min dîrê youtube ez dîtîm. Tu dîtî ma ekî segere vîdyo me ha. Segere ka şûlê me çi ye şinî ev tişta firê kir. Xwe ma êk li waro bîdî denî. Ev tiştê te tehqîq kirî kes neşê ji te werbigirî. Yanî ev tiştê me ev islûbê me kes neşê ji me werbigirî. Em hez keyn ku îtîrafê te û bi zehmeta te birî bi vê rêkê bikeyn ku em vê diyariyê pêşkêşî we bikeyn ku ev tiştekê biçîk e we dibêjin. Welew yê biçîk e bes do bizanî em çend îhtîramê te digirîn û tu çend qedrê heyî def me. Ev e behsî te bû ne? Û çi behsî min e bira ez jî li vê rê. Ev e ev e rîsala behsî me xerab e. Piştî hingê dibêjin te ekîd tu vî tiştî nakey ji ber diyariyê. Yanî ev tiştê me kirî ne ji ber diyara me kirî ev e we dibêjin. Çinku tu hez key vî tiştî lî bikey û va tiştê tu xwe gel xelkî belav key share key. Û keyfa xelkî bînî. Keyfa wa bînî ew ê ser kene vîdyo di me. Meqseda wî ev e bû. Piştî hingê pino dibêjtin, Bêj bawer ji me bike em neşên xwe li hêviyê bigirîn, yanî em hin mutehemisîn ku di piştî vê pêngava mezin hîn çi ken. Yanî di hêviya me ku di em çi ken. Ev em pêngav fovê. Ew dibêjtin. Ev piştî sal Bêj çi dibî tu hizir bike 1 mîlyon subscribe gelek in, bes tu gelek nizîktir î bo wê ji wê ew tu nûke nizîk. Ev e ya we dibêjtin. 1 mîlyon ne gelek e we dibêjtin. Piştî hingê dibêjtin û ekîd em dê rêkê bo te xweş kin ku tu bigehiye wê hedefa xwe. Yanî dê horî me ket youtube û dê rêka me xweş ket ku em gehîne 1 mîlyon subscriber. Ev tiştekî wekî gotî berdewam bî, xwe te dijmin jî hebin dê tu herê berdewam bî. Ev e kê nivîsa CEO Susan Wojcicki. Bino spasiya Susanê bike midîra youtubeê. Susan, Susan e? E, Susan. Susan em spasiya te dikin ji Kurdistanê ta Amerîka. Bi rastî jî diyariyeka gelek gelek mezin e. Gelek gelek spas. Thank you so much Susan Wojcicki. Û spas bo we we xira. Piştevayîna xwe re spas bo hevalên min ew ê digel min harî min kirî, harî me kirî. Spas bo dayika min ku piştevan bû. Spas bo hemiya piştevan min û spas bo hewe hemiya ev ê nû ke vê vîdyo dibînin. Û spas bo hemiya vê subscribe kirîn. Û spas bo gelê Kurd hemiyê. Û spas bo cîhanê hemiyê. Tevayê cîhanê. Spasî bo hemiya. Di rabîn hezî vekên sekinîya çayişta me dîtiye. O dê veke hema te dilê min sot kir divê bê ve ve çi? Îca me eva wereqeyên şên yanî tasirî bo bigirin an vîdyo birasînin û şên bixînin va tişta bi îngilîzî nivîsayîn. Wel hawar. Bun were godiya diyan. Ev jî bêjtin pîroz bîtin û me vêt em parçeyek min ji vê spasiyê ev tişta ne dibêjim. Û li vê re nivîsayê eke hediya te hat bîte şikandin, yanî tarê de îşkaleke bîte şikandin, emailê bo vê firike dibite êgadî firike. Ev şertekî tu we şikestî nîşa bidey vîdyo, da bizanî ya şikestî. Ev e jî. Ew jî çû. Evet elageyê te puna ev e yên çavê xwe. Bijnê dirê silver. Sekê çend tiştê dibin. Ev e silver YouTube reward. Diyariya silverî ya YouTubeî bi 100,000 subscriber. Ew xwe zîve. Xwedê ne, ez zîve, bes em silver ne. Xwe sehkê çocor e. Kura qodîge jî. Ev ew qodîge seke xwe divêr de. Xwe berî kamerî bide min. Ev e pano e. Çocor e pano divêr de. Ev e jî play buttona YouTube ye. Rastî gelek wê de ne. Ev e jî cihê çi ye pano? Cihê Bizmara, bizmara bêxe dîwarî. Very presented to Karzan Hişam. Pêşkêş pêşkêş dikin bo Karzan Hişamî for passing 100,000 subscribers. Ev diyare geşte ji ber tu 100,000 subscribe te tê perandin. Ev e jî YouTube sege nivîsî jî ya zivr e ser ha. Ev e du sal e pano tu şûl dikey, em şûl dikin ser YouTubeî. Heta em gihiştin 100,000 subscribe YouTubeî ve pêşkêşî me kir û min gelek hecî kir. Li dev xwe nivînim pano. Pano vir. Wereqe godî jî ya digel ev e çi ye? Bo min ev e. Ha pano zanî vek ji wereqe. Ev a gold e. Gold û elmas û spî. 100,000 milyonek 10 milyon. Îca kelema subscribe bikin do bide 1 milyon. Ya îşte do moy. Ne bes geyn wekî ona. Geyn a gudî xwe bê emel nekin. Nizîktir e ji vî ev Ev e jî Ew do mişk neçin. Welhasil. Mişk neçin. Bira sen çi dike? Ew kî sum'ata re çi? Ê. Ez ê vîrê me navê te di qelema ciyê gîlê de. Kena pano. Na pano farq ya me hemiya. Kê vê dî nebe pano. Bila her çendek mala êgî bîtin. Allah çötena. Ah, ve çi xweşiya em tê devam çi xweşiya.